Vîdeoleke gelekî ciwan me ji we re amade kiriye. Vîdeola me li ser xalên bihêz yên Kurdan in li Rojavayê Kurdistanê, xalên hevbeş di navbera Kurdan û hikûmeta Sûriyê û xalên nakok çi ne? Ez ê ji we re destpêkê behsa xalên bihêz yên di destê Rêveberiya Xweser de bikin. Binêrin, nêzikî 25% ji xaka Sûriyê, ji axa Sûriyê di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hesedê de ye. Yanî cografyake gelekî mezin di destê Kurdan de ne, hesab bikin ji xwe re. Pirraniya bîrên petrolê, pirraniya bîrên gazê yên li Sûriyê li ku derê ne? Li Rojavayê Kurdistanê ne, li herêma Cizîrê ne, li Dêrika Hemko ne, li Rimêlanê ne, li Swêdiyê ne. Rêveberî rojane 15,000 bermîl petrol difiroşe kê? Difiroşe hikûmeta Sûriyê. Belaş nade yanî. Cizîra Sûriyê yanî parêzgeha Hesekê ji bajarê Hesekê pêk tê, ji herwiha Dêrezorê bi tê, parêzgeh yanî parêzgeha Dêrezorê ye, parêzgeha Reqa ye. Ev weke xezîneya çandiniya Sûrî tê naskirin. Zîraeta Sûrî li van her sê parêzgehan e, Hesekê, Dêrezor û Reqa, genim e, ceh e, pembû ye û çandiniya din. Embara genim û çandiniyê li wan parêzgehan e, ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Kurdan de ye. HSD ji vê jî ji xwe re bibînin. HSD artêşeke mezin e, ne grûpeke çekdarî ya biçûk e. Bêhtirî 100,000 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD hene. General Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê wê hêzê ye, wê artêşê ye. Çekên giran di destê HSDê de hene. Hevpeymaniya Navdewletî û Amerîka piştgiriya Esedê dike. Berî di sê rojan di butçeya 2026an de Amerîka, Wezareta Berevanî ya Amerîka Pentagon wê 130 milyon dolar bide Hêzên Sûriya Demokratîk Esedê. 15 sal in li deverên Rêveberiya Xweser sazî û dezgeh hatine avakirin. Jiyana rojane ya xelkê bi rêve dibe Rêveberiya Xweser, weke saziyên perwerdê, weke dadgeh, mehkeme, tenduristî, nexweşxane, dibistan, ji dibistana de bigirin heta bi peymangeh û zanîngeh ava kirine. Ne hindik e. Perwerde bi kurdî, bi erebî û suryanî ye. Ev ez behsa aliyên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk dikim. Pêwendiyên Rêveberiya Xweser ên navdewletî hene, ofîsên wê hene. Bi taybet pêwendiyên wê li gel Amerîka baş in, li gel Fransa baş in, li gel Yekîtiya Ewropa baş in, li gel hinek welatên erebî baş in. Berî niha gelek caran Serokê Fransa Emmanuel Macron gotiye bila em Kurdan bi tenê nahêlin. Bila Kurd, Kurdên Sûrî pişta xwe bi me girê bidin. Bi hezaran çekdar û malbatên çekdaran li kampan li Rojavayê Kurdistanê girtî ne. Ew kamp di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de ne. Gelek deriyên sînorî di destê Rêveberiya Xweser de hene. Bêhtirî heft deriyên sînorî yên çalak ku bazirganiyeke gelekî baş li wan deriyan dibe, di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Ev aliyê Rêveberiya Xweser yanî xalên baş, pozîtîf, erênî ji bo Rêveberiya Xweser. Lê xalên nakok di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûrî û Esedê de çi ne? Binêr. Kurd ji navê erebî li ser Sûrî ne razî ne. Vê ji we re bêjim. Niha navê erebî çi ye? Navê Sûrî çi ye? E Cumhuriyel Erebiyê Sûrî yanî Komara Erebî ya Sûrî. Lê Kurd dibêjin em ne Ereb in. Em Kurd in. Neteweyeke cuda ne. Em naxwazin navê erebî li ser Sûriyê hebe. Divê navê erebî ji ser rabe. Ev na ev daxwaza Kurdan e. Derxistina çekdaran ji navçeyên dagirkirî yên weke Efrîn, Serêkanî û Girê Spî, Kurd vê ji hikûmeta Sûriyê dixwazin. Hikûmeta Sûriyê heta niha ev daxwaz pêk neanîne. Rêveberiya Xweser bi tu awayî destûra niha ya Sûriyê qebûl nake. Çima qebûl nake? Dibêje mafên Kurdan û pêkhateyên din di wê destûrê de hatine xwarin. Yanî di destûra Sûriyê ya ku amadekarî jê re hatiye kirin bi tu awahî bi yek gotinê jî behsa Kurdan nehatiye kirin. Her du alî li ser çi yanî hevbeş xalên hevbeş di navbera her du aliyan de çi ne? Di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de. Sûriye yek welat e nayê parçekirin. Hikûmeta Sûriyê vê dixwaze, Kurd jî vê yekê dixwazin. Yanî weke hev difikirin di vî warî de. Her du jî dibêjin em ê şerê li dijî terorê berdewam bikin, bi taybetî şerê li dijî DAIŞ'ê. Kurd jî vê yekê dikin, hikûmeta Sûriyê jî vê yekê dixwaze. Li deverên Rêveberiya Xweser ala nû ya Sûriyê hatiye bilindkirin, Kurd li dijî bilindkirina ala Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê derneketin. Niha li kêleka alên Rêveberiya Xweser ala Sûriyê jî hene. Her du alî dibêjin divê yek artêş li Sûriyê hebe. Hesedê negotiye ez du artêş sê artêşan dixwazim. Daxwazên Rêveberiya Xweser dibêje ne navendiya siyasî û îdarî ji bo Sûriyê, le merkeziya siyasî û le merkeziya îdarî. Navê dewletê min got bê guhertin bibe Komara Sûrî, Erebî ser rabe, ji ber ku Sûrî tenê Ereb li Sûrî namînin. Pirsa Kurdî li Sûriyê bê çareserkirin ku heta niha di hemû rejîmên Sûrî yên derbasbûyî de zilmeke mezin li Kurdan hatiye kirin, mafên wan hatiye xwarin. Kurd dixwazin mafên wan destûrî li wî welatî were parastin, mafên pêkhateyên din jî bêguman. Hesedê dibêje ez dixwazim bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de bimînim, yanî di nava artêşê de neyêm helandin, weke xwe di artêşê de.